Niha jî ji Amerîka rojnamevan nivîskar Salih Dimîcer li gel min e. Birêz dema te baş be. Birêz ev devera aram ya ku Trump dixwaze li Sûriyê ava bike ev dever çi ye wê sînorê ji ku heya ku be? Belê dema te baş bi rastî deng ne baş bû bi temamî. Pirsa xwe dubare dikim ev devera aram ya ku Serokê Amerîka Donald Trump dibêje ew ê li Sûriyê ava bike ev dever çi ye, mebest jê çi ye û wê ji ku heya ku be? Wê sînorê wê ji kû de heya kû de be? Tiştê ku niha Trump gotî ew di çarçoweya planên wî yên ku wek divê qedexekirina wergirtina koçbera û penaberan be ji welatên Rojhilata Navîn bi giştî û ji Sûriye bi awakî taybet bo welatên derve û bo Tirk bo Amerîka jî bi awakî taybet ji wekû alternatîf ji bo vê wernegirtina wan jî qedexekirina wan ew neçar e ku çareyekê ji wan re bibîne ew jî wê di dirustkirina navçeyên aram de li Bakurê Sûriyê bê kes nizane hîn plan bi xwe bi awakî aşkere diyar nebûye. Dibe ku li aliyê başûr be, li aliyê em bêjin Urdune be, dibe ku li aliyê rojhilat be, li aliyê sînorê Iraqê be. Hîn ev bi awakî aşkere zelal nebûye. Li tiştê ku diyar e Trump gotiye ez ê bi hetmen ez ê bê Wek dibê bêguman ez ê vê van navçeyan dirust bikim. Lê eger ew ha bibe divê ew biryarê bide Pentagon û Wezareta Derve ya Amerîka ku planekê darêjin, planekê deynin di nava 90 rojî de planekê deynin û rawêjkarî di vê derbarê de bibin. Ji ber ev plan eger bête cîbecîkirin dê gelek buha bê. Divê bête parastin ji aliyê hêzên li ser erdê ve. Yanî Amerîka nikare navçeyeke aram dirust bike bêyî ku hêzên li ser erdê nebin, eger hêzên Amerîkî bin yan hêzên hevalbendên Amerîka bin li herêmê. Divê hebe. Em dizanin berê jî Tirkiyê daxwaza vê yekê kiribû wek we di rapora xwe de got û doh we berdevkê Wezareta Derve Muftîoglu ev yek diyar kir ku em ji demeke zû de çav li rê ne ku tiştekî wiha bibe lê Obama bi xwe jî hebû yanî niyaz li cem wî jî hebûn ku vê herêmê bike lê wê wextê wî got ev gelekî giran e û hêzên li ser erdê divên û gelek Nakokî wê li gel Rûsya derkevin holê. Yanî Tirkiye li alîkî, Rûsya li alîkî, Amerîka bi xwe divê hêzên li ser erdê bişîne. Di wê demê de dema Obama de wexta ku behsa vê yekê bû, Pentagon texmînên xwe kirin ku bi kêmanî divê 3000 leşker li ser erdê hebe da ku van herêman, van navçeyan biparêze. Plan wek dibê di demên xwe yê devkî de ne. Hîn tiştekî Rijdî li ser erdê nîne û Pentagon bi xwe jî ragihand ku wan hîn ti sek, ti order yan ti ferman ji aliyê Trump de wernegirtine ku dest bi darêjtina vê planê bikin. Lê li gorî hin ajansên ragihandinê ku Trump xwestiye ji kesên pispor yan jî kesên ku destnîşan kiriye ji bo vê yekê ji li Amerîka ku di heyama 90 rojan de dest bi wê avakirina wê deverê bikin. Çi rastiya vê yekê heye? Ji xwe nizam yanî dengê min gihîşt negihîşt min di axaftina xwe de got Trump eger eger vê yekê bike di van di sê rojan de wê plana xwe diyar bike. Di axaftinên xwe yê berî du rojan de dema ku behsa wê yekê bûbû ew di derbarê planekê de bû gotê eger wiha bibe divê em koçberan û penaberan qedexe bikin ji derbasbûna Amerîka bi kêmarî bi awakî demkî alternatîf ji bo wê Dirustkirina navçeyên aram e li Sûriyeyê. Baş e, yanî tenê armanca Amerîka ji vê yekê qedexekirina hatina koçber û penaberan e yan jî hin armancên din yên Amerîka ji vê devera aram heye? Na, ew ta roja ew niha di vê demê de ji bo qedexekirina yanî wekû çareyeke alternatîv e ji wernegirtina penaberan li Amerîka û li welatên din jî. Trump ne tenê wan red dike, wayî rexne li Yekîtiya Ewropa kirin ku çima bi sedhezaran penaber derbasî Ewropa kirin ji ber ew ew kesana hatin li gor ku Trump gotiye ew kesana bi niyazên şer hatin dibê renge di nav wan de dewleta îslamî çekdarên dewleta îslamî DAIŞ hebûn wê renge wê metirsiyê li ser Ewropa tev de bisepîne anku Trump behsa Wek divê gefên ku ji wan penaberan tên dike. Em dizanin di helbeta xwe ya hilbijartinan jî Trump her li dijî wergirtina penaberan bû, çi li Amerîka û çi li welatên Ewropî jî. Ji ber wê yekê wekû alternatîv di derbarê pirsiyarekê de ka alternatîv çi ye, wî got ez ê bêguman ez ê navçeyên aram bikim ji bo vehewandina wan penaberên ku berê plan dibûn ku derbasî Amerîka bin yan welatên Yekîtiya Ewropa bin. Ew wekû çareyeke alternatîv e. Baş e, bes vê encamên xwe hene, encamên dirustkirina ew ê, yanî dibê eger Trump ev plan bire serî û pêk anî li li Sûriyê, dibê hêzên li ser erdê hebin wek me got, dibê çareyekê ji Sûriyê re peyda ke. Ew nikare heta hetayê herêmên parastî li wê derê dirust bike û xizmeta xelkê penaber bike. Eger Amerîka bi vî awayî ketêkê, dibê berpirsiyariya Amerîka ku çareyekê jî ji şerê Sûriyê re bibîne. Ew çare jî dîwarê Rûsya heye, dîwarê rejîma Esed heye ku ew dibêjin Rûsya doh li ser zimanê wek dibê berpirsên xwe gotibû ku dibê ev yek bi rawêjkarî li gel me bibe, çênabe ji ber. Pirsa min jî ew e mamoste Salih, yanî Amerîka dikare vê deverê vê devera aram ava bike bê ku Rûsya vegere? bikin. Mamoste Salih, pirsa min ew bû, Amerîka dikare vê devera aram li nava xaka Sûriye ava bike bê ku li Rûsya vegere? Amerîka eger biryarê bide ku li gel Tirkiyê rêkeve, renge karibe ji ber Amerîka anha Tirkiye wek dibê lîstikvanekî sereke ye di dirustkirina van navçeyên aram de. Divê em ji bala we bikişînin ser wê yekê ku Trump behsa navçeyên aram dike, ne navçeyeke aram dike. Behsa ku dibe dibêje navçeyên aram, renge di du bin, renge sê navçe bin, renge li başûrê Sûriyê bin, renge li li bakur bin, renge li rojhilat bin. Yanî ev yek hîn ne diyar e, lê her çendî dikare bêyî Rûsya bike eger Tirkiye vê yekê bike. Bes car di jî dê rastî nakokiyên tund bibe li gel Rûsya. Ji ber Rûsya bi çi şêweyî napejirîne ku ev navçeyên bêne dirustkirin û her diyar e ku bibin jî wê li bêtir li aliyê bakurê Sûriyê bine, cihê ku êrişên ezmanî yên Rûsya li wir dibin û rejîma Sûrî jî balafirên xwe derdixe li wê derê dike. Yanî dibê rêkeftinek hebe, di çarçoweya rêkeftinekê de be li gel Rûsya. Eger na, Dibê dîsa Amerîka Tirkiyê ji nav lepên Rûsya derxe û careke din vegerîne wê hevalbendiya xwe. Lê eger wiha jî bike dê li Amerîka car din li dîwarê Tirkiyê rast bê ew jî ku Tirkiye li dijî hêzên Kurdî ye li wê derê û em dizanin Tirkiye plana xwe ew e ku li herêma Cerablusê li navçeyê Cerablusê ku bêtir hebûna wan li wê derê heye ev herêmên wek vê navçeya aram bête dirustkirin. Rewş lihevketî ye. Lê eger Amerîka dawiya dawiyê rişt be di vê derbarê de û em dibînin jî ku siyasetên derbarê Rojhilata Navîn bi giştî siyasetê derve yên Trump hinekî bi rişt din yanî ne tenê li wê derê jî li cihên din jî li vê derê li pirsgirêkên ku wî di helmeta hilbijartinan de derbirî derbarê tenduristiya bibêjin saxlemiyê derbarê dîwar avakirina dîwar derbarê qedexekirina penaberan diyar e Trump bi awakî rişt diçê van babetan û rengê ev yek bi rijdî jî bi rastî li Sûriyê dest pê bike û eger wiha bibe divê behsa çareseriyeke giştî li Sûriyê bibe ji ber ev wek min gotî ev navçeyên aram ne heta hetayê namînin divê ji bo demeke demkî bên û piştre çareseriyek ji bo Sûriyê re were girtin. Eger Amerîka wiha bike divê behsa çareseriyekê bike û divê berpirsiyar be di vê çareseriyê de jî. Gelekî spas ji bo tevlîbûna te ji Amerîka rojnamevan û nivîskar Salih Demîcir tu li gel me bû spas ji bo tevlîbûna te.